Em li Laleşîn weko diyar ev roja cejnê ye, cejna rojiya ye, belku ev cejne ya tevaya Êzdiya ye li cîhanê. Em nûke li dev babe çawişîn ku bizanîn ev cejne li Laleşê çawa derbas be, eger te bo bînera dava diyar kirî. Belê, hûn gelek bi xêr bên ser çava, îda hema pîrozî dikim. Bi rastî ev îda rojiya bi tirb bi gunda ve girêdaye ne wekû laliş. Hindek îdê tên li bi lalişê ve digirêdayne û hindek jî bi gunda ve. Bi tir ev îda li nav Êzîdxanê li gunda tête gêran. Sê rojê dixwe digirin û îro roja îdê ye û dîsa ez îda her kesekî pîrozî dikim û gela bi xêr bên ser çavan. Em ê hatîne vêrê heta nuha yanî wekû ferzekê bên yan jî pêwîst e bên û dê Kengî hên vê heta niha xelk kêm hatiye. Çi eger in ku xelk kêm tê? Bê şik ji betir wez'ê dinyayê nexweş e û gelek girtiyê dima di destê van de ecdad girtî ne, keçik û xwişkê dima, piçûkê dima xelkek ji kî bi dilib kovana eyda xwe wekî salê berî niho nikarim gêrin. Kurdistan. Heta azad bit, heta xelkê me ê destê DAIŞ de azad bit, ev ê rojê îda me ye û îda mezin e. Belê. Belê zor spas digel min bin, min vê dibû çûna hin kurdêndiyên êzdî wergirim ku li nava Lalişê de yê amade ne. Belê eger em pisyara wê çendê bikin, evro roja cejnê ye, cejn ev cejne li ba te ya çawa ye û tu çawa dibînî? Xwedê bi xêr hatina qina te we dikin ser çava, îro deşna me ya, êzîdiya hemû ya. Bes her weke berê dilê me de nexweş e. Berva keçkujînê me li Êzidîya li destê DAIŞ de. Em serberî silava serokê xwe dikin û nêçîrvanê dikin û îda çend Êzidîya hemê xac û daxil pîrozî dikin û mijdê li hema vezaretî dibin û Rebbil Alemîn hemûya bisitirîne û ser çavê me hatin. Digel me bin em berev hin kurdên dî yên Êzidî biçîn ji bo wê çendê da ku bizanîn cejn li nava Lalişê çawa tête gêran. Eger em pisyara wê çendê bikin çi cudahî heye li navbeyna vê cejnê û Cejneke ke beriya ev wez'e bi ser Kurdistanê de bê. Wellahî nizbeta îda Êzîda û îda Êzidiyê şerq û şam yanî hûn dibêjin başûr û bakur em dibêjin şerq û şam pîrozî dikeyn û ya mîrê mîrê Êzidiya Tehsîn Begê û Êzidiya hemû Ferq nîne yanî nizbeta îdên me Êzidiya hemû êk in û em duayê dikin li vî derê Şîxadî bo Êzidiya Êzidiya azad ket ji van zalima. Ew îd ferq nîne bes em îde gelek nakin ji ber xatira van êd êx çavên me êd li destê ê DAIŞ de çekê îda me ye sist e ne wekî berê ye. Belê bîneran min divêt amaje pê bidem her çende ku Laleş êk ji cihêt gelekêt giring e ji bo Êzidî.